شاندار امریکی تایبەت ji bo Sûriyê te kes kir li ser giringiya derxistina çekdarên Îranî ji Sûriyê û Îran tometbar kir bi yekê ji sedemên derketina Daişê di sala 2013 de. Şanderê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê James Jeffrey di Kongrekê Rojnamavanî de ragihand got sê armancên Amerîkayên sereke li Sûriyê hene. Ew jî têkbirina Daişê û kêmkirina astê şer û destpêkirina proseya siyasî her wiha derxistina çekdarên Îranî ji Sûriyê. Jeffrey her wiha balkişanser wêyekê got têkbirina Daişê girêdayî derketina milîsên Îranî ji Sûriyê. Got bi gotina wî rola Îranî alîkar bû li derketina Daişê de û tu caran aştî li Sûriyê bi dest nakeve eger rola Îranî wekî xwe bimîne. Jeffrey serbar kir û got derxistina Îranê ji Sûriyê ne armancek leşkerî ji Amerîka re ji ber got hebûna hêzên Amerîkî di Sûriyê de ji ber têkbirina Daişê ye. Lê derxistina çekdarên Îranî ji Sûriyê û rêgiriyê li vegera Daişê bike di pêşa rojê de. Jeffrey di berdewamiya axaftina xwe de diyar kir got rejîma Sûriyê wê daxwaz ji milîsên Îranî kir got derbasî Sûriyê bin û Amerîka pêşbînî dike got rejîma Sûriyê wê daxwazê ji Îranê bike got ji xaka wê derkeve. Jeffrey di dawiya axaftina xwe de eşkere kir got hebûna Îranê di Sûriyê de ne di bercewendiyên kesekî de ye û hêvî kir got Amerîka bikare hemî aliyan razî bike bi derxistina çekdarên Îranî ji Sûriyê û diyar kir got baweriya wî sizayên Amerîkî li ser Îranê û Îranê neçar bike got ji Sûriyê derkeve.